خوشکو برای برومت از جوارا با آوکی مزاحی بحثا نخوشیا کرونای بکم. نخوشیا کرونای گوتنه که بکردیه. لورا نخوشیا کرونای گوتنه نخوشیا ویروسی یا کرونای گوتنه که کردیه جدو پیوا پکته. پیوا کورو و نه. یعنی کسی کورو کسی کور جاوی آنتونه نه کسی کو انبوی ناخیر لا hayır no te gotin yani ju koratiera na je nexweşa ku korati te da he ju nexweşera na lawra nexweşa korona ji meru bi çava navine herosa hatta bi 10,000 cari bi mikroskop mezin nebe meru navine o dibuku dünyayı bezane bun ev nave nexweşa hanena le nave nexwevi virüs hani navi kiri korona le herosa muafık مناسب فرما زمانی کردی او جدو پیوا پکته مروزی بکی رب عالم الهام کی افتی مجوی دنیای ناو ویروسا نخوشا ویروسا کرونا بکردی لیکری هر چوق از کرونا به ورمانا تاج و تلسما سر به شاه و پاشاجی لی فرمکی فرمکی مناسب زمانی کردیه جبروی به نخوشا کرونا yani koratiera nakhir koratiera la nakhir hayır no her olsa eftişeka mizahi ez bazdıkım ledubuku ne duri rasiyeji ev kesiku zamanı xwe nevine hin neve fer neve hevel nede gıyrete da tünebe zamanı xweji baqasi zamanı xelki hin bebe o bala xweda xeber bide gıyret ney wî kesî ew kesa ku bi nexweşiya koronayê ketiye bi nexweşiya koratiyê ketiye naxwaze zimanê xwe bibîne zimanê xelkê zimanê medeniyetê qebûl dike zimanê pêşketinê qebûl dike lê zimanê xwe jê xelkê kêmtir dibîne nuqsantir dibîne zimanê paraketê dibîne ev jî tişteka ne layıqê mirovayê merû li hember nîmetê Xwedê Teala nankoriyê dike divê merû ji zimanê xwe ra şikir bike şikirkirina ziman xwendinê hînbûnê qisedanê nivîsînê û her wisa bi zimanê xwe bi rûmeta xwe serbilind bin sarê hespê xelkê nebin sarê hespê xwe bibin heta carekî din bibîn di xîr û xweşiyê de xuşk û birayên bi rûmet